Têgişt danişe û ders dide destûrê wan elektronîkê li jêr e. Belê grev ez van münaqeşe zêde li pêş de deng nake. Belê ew hevalên ku ew pêşniyara ku min qebûl dikin Kek Mehmed Sekran qebûl dikin wek ku federasyon rê bide komeleyên pêşeyî Kurd jî bibin endam federasyon fermo destê xwe bilind bikin. Tamamı ye, spas. Na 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 na. 53. Yek, du, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt, neh. Bu şekilde bêdeng Xuşka min yek bêdeng destê xwe bilind bikin. Komela ji me ye mere ferq nake. Yek, du, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt, neh, 11, 12. Hatiye qebûl kirin. Bi vî hewayê hate qebûlkirin. Komeleyên pêş Komeleyên pîşeyî wek wek komela nivîskaran, wek komela mamostan, wek komela artîstan dikarin bibin endamê federasyonê û mafê wan ê nûneriyê her du ye. Her du ye. Ama pîşe û hunermendî her tişt dikeve nav. Bi rastî. Belê. Spas gelê hevala. Fermo. Pêwîste em ê rûnî bikemawa her komeleyekî hunerî bi giştî huner hemûyî degirêtewe baş e هەر لە نووسینەوە هەر لە موزیکەوە هەر لە سینەماوە نیگارەوە تەواوی هونەرەکانی دیکە دەتوانێت لە فدراسیۆنە ببێ بە ئەندام. پیشەی فەرقی نییە تێماوە هونەری بە گشتی. بەڵێ پیشەیش باشە. Wekî me got ev ya di paragrafa 6 benda çaremîn de zêde dibe. Passe. Hanefi. Passe. ما خلينا نخش. Di wê babetê de di wê babetê de komîta karger lêkolînekî dike. Rapora xwe dide komîta giştî, komîta giştî jî biryar dide. Destûr her wiha ye. Axir destûrê de heye. Tekrar destûrê de heye. Belê. Pêşniyareke dî ji bo ji Federasyona Komeleyên Kurdistana Swêdê re em Komela Karkerên Kurdistan li Swêd, KOMKA. Swêd dixwazin wek komele di Federasyona Komeleyên Kurdistanê li Swêdê de cih bigirin û bibin endamê federasyonê. Em hêvî dikin hûn di demek kurt de bersiva me bidin, kar û barên we de serketina we dixwazin, bi silavên dostayetî Komîte Karger. Ev pêşniyar pêşî ji bo Komîte Karger Komîte Karger ser de gotûbêja xwe kiriye, biryara xwe daye ku ev daxwazî bibe pirsek ji bo kongira nehemî. Baş e, têgihiştin KOMKA dixwaze bibe endamê federasyonê. Niha ez dixwazim tiştek ronî bikim ji bo we wek komîsyon. Dema sîstema nû ya struktura avahiya federasyona îro hate qebûlkirin di bingeha komeleyê herêmî de bû. xwedî rêxistin hem yên serbixwe hem yên hunermend hem yên nivîskar hem yên din bikaribin xwedî deng bibin, bikaribin bê teref wek welatxiz, wek kurdekî welatparêz di kar û barê komelatî de cih bigirin. Ji ber wê yekê jî federasyon dest bi avakirina komeleyên herêmî kir. Tenê ji bo Komela Stockholmê û Komela Jina îstisnayek anî. Ew jî di destûrê de heye. Rê ku destûra komelê her rê nade ku komeleyê komeleyê xwedî rêxistinekî, xwedî xetekî, ser bi hêzekî bibe endamê federasyonê. Têgihiştin? Min xwest ku ez ji we re ronî bikim. Belê. Belê spas kek Hesen. Li bawer im ku komîsyon neyse rexne li kek nefir in. Komentar heval ne komentarek ne li gor destûra federasyonê ye. Prensîbî federasyonê divê komel şexs bibe endamê komeleyî komûn. Wekî di komeleyî A, B, C komeleyî A, B, C bi serê xwe nikabe bibe endamê federasyonê. Ji bo naviya divê destûrî federasyonê bê guherandin. Bo wê yekê jî yanî ne meseleya ew xeta wî çi ye çi nîye eleqa me nake yanî. Divê ew yek yek wek şexs bibe endamê komeleyî komin. Ev biraderana ne endamê komeleyî komin in dixwazin wek komel bêne federasyon. Destûrî federasyonê mecal nadin wê. Ev yek vekiriye yanî ji bona federasyonê. Diwan tiştekî cî heye wek komîsyon me got em ê mafê axaftinê bidine wan jî. Belê pêşniyar. Belê pêşniyar. Gelê hevala. Belê. Meseleyê endametiyê ye û meseleyê endametiyê di destûra federasyonê gelekî zelal e. Eger wê ew çerçeve de ronîkirinek baniye baştir dibû. Yani pêşî münaqeşe dihat kirin. Amadeyên ku wek wan we di pêş de bike ew kongre biryar bike ser münaqeşe bike. Gotiye me gotiye. Gotiye me münaqeşe bike tabii. Ha münaqeşe bike. Belê belê. Baş e. Wî çaxê kek sinar li dij qise kir. Yekî din li dij û du kes ji dîka münaqeşe kir. Me wek komîsyon me got em ê mafê axaftinê bidine wan jî. Bila werin axaftina xwe bikin yani. Pêşî. Xwedê pêşniyar bila. Baş e. Pêşî em axaftina bidin xwedî miracat. Bila ew axaftina xwe bikin. Ka nîşan bêjin yani ew destûra federasyon, destûra wan daxwaza wan çawa ku bila em îqrar bikin ku ev biryarek bidin. Fermo Mesûlî Komkar eger hazir be axaftina xwe bike. Gelê wan berê hemû tiştê gelek gelek spas Berê hemû tiştê gelek spas dikim ji komîsyonê û dîwanê re ku heqê axaftinê da me. Gelê wan wekî we jî sehtir pêşniyara me em komeleyekî demokratîk, kulturî û çandî li Stockholmê ne. Navê me Komela Karkerên Kurdistan li Swêd. Em wekî komele dixwazin bibin endamê federasyonê. Armanca me ew e ku em kar û barê federasyonê êdî xurtir bikin. Çi armancekî me tune. Armanca me dest di kar û barên federasyonê de êdî xurtir yanî hevkarî ye, biratî ye û têkelî li gel hev e. Armanca me ew e. Bes hinek heval hinek tiştî li komîsyonê ew pêşniyara me ez dixwend bawer kim wî piçekî bi teref xist. Bi teref xwend yanî dij hem pêşniyara me xwend hem jî dij qise kir û em hinek heval jî gotin ku divê xal bê guhartin yan jî destûr bê guhartin. Em destûr guhartina destûrê naxwazin bes tenê em dixwazin ku xalekî li destûrê bê zêdekirin. Yanî mele dikare xalekî lê zêde bike bêje komeleyên ku ne endamên federasyonê ye ew jî dikare bibe endamên Federasyona Kurd. Yanî nêt bi daxwaza me gelek eşkere ye û vekirî ye. Ez bawer dikim çi însanekî ne siyasî ye lê dilê tune. Hemû însan siyasî ne. Yanî kesek kesê ku bêje ez ne siyasî me tune ye. Ez bawer zûrî nakim. Û hurmetekî û qedr û qîmetekî em gelek giran wihan didin tevgerên siyasî yê Kurdî re. Belê em qedr û qîmeta wan digirin û li ba me ewka wan gelek bilind e. Lê em qedr û qîmeta komelên demokratîk jî her wiha digirin û bîr nakin. Pêşniyara me vekirî ye, em dixwazin di federasyonê de cihê xwe bigirin wek komeleyekî Kurd û bi hev re kar bikin. Xelas. Spas kekê. Aniha du heval dij, du heval li gel qise dike, yek zînar maşxwe xist, yek din li dij, yek du dijî li gel. Sedat li dij li gel keko? Li gel. Baş e. Li dij kek Dildar? Li dij. Kek Bawer? Li gel nabe. Kesê li dij? Ha bigore. Li dij bigore. Sedat û Bawer li gel. Ne wiha? Ha yek li dij qise kiribû, yê din li dij şoreş. Baş e. Keko çi dibêjî? Çi dixwaz bêjî? Ya hayra me got tu wiha dikî ser tu wiha dizanî. Bibore Fergo kek Sedat. Kaka mîkrofonî tê. Noqta berî bê nayê ku me xist denganê qebûl bû ku baweriya min eşkere bû ku ew heval jî karin. Ku ew heval jî karin wek komelankê Ke ew heval jî karin bibin endamê federasyonê. Ji ber wê yekê ew navê wan Komela Karkerê Kurd e. Eger komela mamosteyê Kurd karibin wek mamoste bêhtir beşdar bin û li federasyonê wek komele cî bikin, ê ger hek ez im hek neqebûlkirina wan ne destûrî ye. Ji ber navê wan jî Karkerê Kurd e. Hek xwendevan karibin û mamoste karibin û şifêr karibin, Xêrka çima nikarin? Spas spas. Kek Bawer fermo. Gelê hevala tiştê heval Serhat got jî qebûl dikim. Madem hewqas komeleyê senetî, kulturî karib bibin endamê komelê, ew hevalna jî karib bibin endam. Nuqta ewil ew. A du da, bi rastî rastiya me kurda heye. Ew hevalna du sal in, sê sal in ev sîstema nû çêbûye li dervî wê maye. Li dervî mana wan hevala bo federasyonê bo civaka kurd kêmasîk mezin e. Û rastiya me her wiha ye, ew hevalna nebûn endam, daxwaza gelek hevala ew hevalna bibana endam, lê nebûn endam. Lê em li vê derê îro biryar bigirin, wek hevala komeleyê ê Stockholmê gotin îstisnayî çêdibe, komelê jina gotin îstisnayî çêdibe, komelê îro ê sinetî kerk û hevala işaret kir gelek muşkile karin derkeve. Du komele sê komele jî di navekî hebe û ew jî hatin qebûlkirin, lê ew hevalna yek rêkxistin in, yek komele ye, navê du komeleyê wan jî li vê derê hebe. Wek îstisnayî ew hevalna jî bibin endamê federasyonê, ew ê ji bo kar û barê federasyonê tiştek gelek baş be. Spas. Spas kek Bala. Kek Şoreş fermo. Berê her tiştî daxwaziya wan hevalan bi rastî daxwazîkî gelek li cî ve ye û daxwazîkî insan dikane hêdî hêdî nik ber bi hevdu bavê nêzîk hevdu be. Lê çi mesele, meselek hevalan jî munaqeşe kir, mesele destûrê ye. Ew destûr çend sal kudan û bû destûrê ji bo Federasyonên Komelên Kurdistanê. Em rabin yek carê de disa vê destûrê bixelişînin bavê. Bawer dikim em ê gelek dereng bikevin. Lê mirov dikane, mirov dikane hindik rêgan bûne. Berê ez werim pêşniyara xwe. Hevalan bahsa pêşan kirin, bahsa hunermendiyan kirin, rast e. Hurmeta me ji karkeran re heye, ji keda wan re heye. Em ê gelek hurmet jî bikin. Îro em giştî karker in. Li Swêd kî karker in? Ez jî ji vê. Em giştî yan paqijker in yan jî li cem me kar dikin, em giştî karker in. Lê em bikarin di vê meselê de yek yekê komane karker yanî pêşeyê karker xurt bikin, em bikarin pêşniyara min ev e, li ser vê mesele em bikarin ra biryar bidin, komîsyonê bine hazirkirin, hindik gihatin di destûrê wan de. Mümkün e di destûrê federasyonê de jî bingatin bide çêkirin. Ew pêşniyar. Yek jî bala ve tişkî din dikişîne, konferansek li bira çêbû. Konferansek di mesele tevkarî û hevkarî navbeyna komelên demokratîk li Ewropayê. Ew armanca wê konferansê yek jî ew bû ku em bikaribin bikişînin hev. Bala hevalan dikişînin, li vê dera de gerek em zû bi lez biryar nedin, pêşniyar dikin li ser daxwazê wan hevalan, ji bo ronîkirina mesela bila komîsyonek li gel federasyonê yan jî komîsyonek bêteref bête çêkirin ew mesela bo rojê pêşin bila baştir were ronîkirin. Spas dikim. Spas kek Şoreş. Aniha gelê hevala pêşniyar hate xwendin ku komeleyek dixwaze bibe endam federasyonê û hevalan bi gel û li dijî yê qise kirdi. Destûra federasyonê jî dide pêşe. Na kek û na du kes bûn. Zinar axa û Şoreş axa. Aniha em pêşkêşî dengê we dikin. Ew hevalên ku dixwazin ev komela komkar bibe endamê federasyonê bila destê xwe bilind bikin. Ew hevalên ku li dijî ne. Yek, du. Hevalên bêdeng in. Heval ekpe tune kaçtı? 19, 20. Kabul nebû. Ferko komita. Tune noktê nizamî keko kabul nebû. Ama nizamî gava ku meriv bê nizamî qut dibe mirov rê dide ew na axive hek ne nizamî bi wezîfa tê girtin bisekinî bê kaka ne nizamî danişe. Berî wê tu nikare qerarê bidî ya nizamî ya ne nizamî. Keko tiştekî bê usulî çênebûye li Ba tiştekî bê usulî çêbûye ez Fermo tiştekî bêjim çawa. Wî wanî de ki çawa tu dikarî bi destûrê rê bide komelak mamosta komelak nizanî ca tembûrvana niza çi rê bide karî bi wê derê bibe endamê federasyonê lê komelak kirêkarê ser çi esasê gerek munaqeşe bê kirin ki dînar û nikare bibe endamê federasyonê tişkî ne destûrî ji bo vê nuqta gote qebûl. Kek Sedat, bi rastî tu aniha nizam demagojiyê ev ya nizam çi ye? Ewara karker ewana çi ne yanî? Ewana ne karker in. Ma ev çi ne dibe? Keko ev ne usulü bû bibore fermo. Pêşniyarek dijî heye. Divê em pêşniyar dikin ku endamên Komîta Revîzor bila bibin nûnerên Kongreya Federasyona Komeleyên Kurdistanê li Swêdê. Di destûra me ya niha de endamên revîzor ne nûnerên kongreyê ne. Komîta çavdêr. Na na, komî revîzor e, komîta revîzor ya federasyonê. Belê komîta çavdêr e. Nava 20 sal pêşniyar heye ku organê aborî jî, komîta aborî jî wek komîte karger û komîte giştî endamê wan jî bibin nûnerê eslî Kongreyê Federasyonê. Fermo kek Hesen tu bêjî. Ha kek Nefsî. Te negihiştî kek Husên, tu kar Programê federasyon da komîteyekê bi navê Komîteyê Çavdêr کە وەک بەرپرسی کۆنترۆڵی باری دارایی فدراسیۆنە. پێشنیارەکەیان ئەوەیە کە ئەو برادرانەش لە کۆنگرەی داهاتوودا وەکو نوێنەر بەشداری بکەن. ئێستا مافی دەنگدانیان نییە. پێشنیار ئەوەیە کە جارێکی تر وەکو نوێنەر بەشداری بکەن مافی دەنگدانیان هەبێت. بەلێ گەلی هەڤاڵان. Me 15 deqe ji wextê xwe xwar. Ez bawerim li ser qise de bila çênebe. Eger hemû nûner bixwazin raste rast têkin dengan. Baş, spas. Ew hevalên qebûl dikin, ew pêşniyar re dest xwe bilind dikin. Spas hemû yê teqrîben. Yek qebûl nakin bijin. Yek, du, sê, çar, pênc, şeş, heft, heft, qebûl dikin. Fermo.